Merhaba, şev baş, evvel necemi çavanın başın, emişev weşanek hevrana weşanek zindî de. Ev demekel ser malparamaya Kurdî me weşanek zindî çêne kiribû û em hêvîdarin ku her biçe hejmara abonê me zêde bibin ji bo ku em weşanê xwe yê zindî li vê derêjî zêde bikin, mijar gelekin, tiştê em serê biaxivin gelekin. Em dixwazin çend tişta ji we re bêjin, çend tişta em bêjin, çend tişta jî hûn bi xwe bپرسن ام جی برسف بدن اگر دقیقی برای چند دقیقی بله ایش هم می بحثا باشوری کردستان بکن بحثا باکور بکن بحثا روجاوا بکن بگمان امی بحثا پارستنا سلطین دمیرتاش یال دادگاه ترکیه بکن لباشور جی روش آلوزه روشا عبوری و سیاسی آلوزه مجرد کرکوکه هیه مثلا معاش مامورا و پشمرگه و هرن گلک مجار هنمی بحثوانا حمیه بکن و مسعود بارزانی سروک پیدا که مسعود بارزانی جو امریکا را نامک نویساندیه گوتیه باشور ایریش درونی هنن حالی کاری بدن ما نها پیشی از دیمنکی بینیم سر اکران نهوالی نجا دیمنک از بینیم املوی دیمنک چند دقیقه تماشا بکن دد دقیقه و پشترا از جوارا بیشم سورانی داخله شکرم آخر اف دیمن بگذارم بگذارم بزاو باو بلاد اگر تاك تازيدكي برو لنا وصلوا عشرة جاشا كان بكا برو لنفتو غازكا كما تكندنيني ابو همو ولاتك بس كنتش من يا ابو لا لا اقول لك من ولاتك هذه اما صالات يوم اجتماعي لنا تاني على مدى بيت بله اف برادرا اف ولاتیا الهوليري حکومتا باشوری کردستان رخنه کرد پروتستو کرد چما جبرکش گلک تشترا زنتینن عالیه کی و حکومت aynı وقت حکومتا Türkiye maaş nadın pere nadın pere van dokun zarki van Amerika il her dere dinava keyf u seyran edane lil aliyet ne velati karker esnaf jotkar gündi memur polis mamusteyn dibistana hemi bê maaşın bê perene bê nanın û li ser vê yekê jî zam dikin û ev welatiya firûne yani nan ji xwe re difroşe û ji ber ku zam hatî ji tiştara protesto dike bang li Mesrûr Barzanî dike dibêje herin dibêje yani eger hûn gendeliyê dixwazin pêşî li malbata xwe li derdora xwe li zariyê xwe li biraziyê xwe li wan binêrin û ev kesa hat girtin yani hükümet protesto kir hat girtin ana wîşandin zindanê ev bu yera îro çêbûye yani ji ber ku hükümetê protesto kiriye wî girtin aynı weke Türkiye Wexta xwe de Saddam jî wisat kir yekê ku li dijî hikûmeta Saddam derkete derdiketin ew protesto dikir ew digirtin davêtin zindana niha vî biradera jî mixabin em navê me hîn nekir girtin ew avêtin zindanê û niha li zindanê ye em nizanin ev dîmena jî îro dîmenekê de jî heye ev ya jî ji ew ye ev ya jî ji başûr e ji Silêmaniyê ev dîmena jî Silêmaniyê dîmenê mamoste ye mamoste protesto dikin çi protesto dikin rewşa aborî protesto dikin ji ber ku meaşê wan nayê dayîn bi mihana meaşê wan nayên dayîn û ji ber ku meaşê wan nayên dayîn ew jî yani aliyekî dev ji karê xwe berdin nabe aliyekî dev ji karê xwe bernedin nabe ji ber vê yekê daketine kolana û protesto dikin hikûmetê protesto dikin ji ber vê protestoyê jî yani ev protesto bi salan e bi mehana berdewam dikin lê heta niha çareseriyekî nihatiye dîtin biborin vir de dengekî belê niha belê niha vir de hevalên neja vî dîmena ez dîsa bînim ser ekranê nû bi rastî jî dîmenekî لماني خوتو لبلاد dîmenekî sosret e çima dîmenekî sosret e ji ber ku li welatekî herkes dikare derkeve hikûmeta xwe rêveberiyê xwe protesto bike man protesto bike yani bi gotina çalakiyekî sivîl e dar nexistî destê xwe çekra nexistî destê xwe disîtî nekirî tu tiştek nekirî derketê li kolanê dibêje ev hikûmeta ku dixwaze disîtiyê û gendeliyê û feqîriyê û filan bêvan xîzaniyê
Asteng bike bera beşil dora xwe binêrin, bera beşil zarekê xwe binêrin, zariyê birayê xwe binêrin, eşîra xwe binêrin, malbata xwe binêrin, partiyê xwe binêrin. Eger li wî nenêrin tenê werin memûra û feqîra û esnafa binêrin wê demê nabe û digirin dabêjin zindan. Li başûr niha rewş her ku diçe xerab dibe mixabin heyetek çêkirin şandin Bexdayê ji bo ku Bexda meşê wan bide lê ew jî çênebû. Yani kes nizane rewş berbiçe diçe û vê heftê mesela Kerkûkê heye vê hefta yeneke û pedeke têne cem hevdû ji bo ku yani mesela Kerkûkê mesela wî walîtiyê zelal bikin ew vê heftê dest civî nebikin kan binêrin hêvîdaran ku Kurd li wê derê di nava xwe de li hev bikin. Niha ez ê çend pirsê we binêrim paşê çend mijarê din henin Rêçber Silav polemîk Silav Barzanî çi gotî ez ê behs bikim. Divê Barzanî çi gotî ez ê behsa vê bikim. Silav Resul Doğan serçava wê pirtûkê heqeq bixwînin çiya agirî dibêje navê pirtûkekî bi Almanî ew kirî Kurd dîasporayê Sema Dembaş û xêr hatin gelek spas weşan xweş spas sebeba hemû biyaran Sosret Mesûd Barzanî ye spas ez ê behsa wê Mesûd Barzanî bikim hevalekî ji gotiye li başûr azadî tune rast e niha wekek min got dîmen ev e ev dîmena jî dîmenê Nêçîrvan Barzanî ye Nêçîrvan Barzanî çû serdana konsolosê Îranê yê li Hewlêrê ji ber ku hûn dizanin li Hewlêrê roja sê mehê li bajarê Kirmanê bi borînê Îranê li êrişek pêk hat û divê êrişê de derdora sed kesî jiyana xwe ji dest da sed kes hatin qetilkirin û Nêçîrvan Barzanî ji bo sersaxiyê çûyî ew ê çûyî konsolosa Îranê ya li Hewlêrê ev dîmenê serdana wî ne li aliyê dinê nûçeyek din hebû îro di biwar nivîsê de li gorî vê nûçeyê kalku bi nûçe li gorî vê nûçeyê Mesûd Barzanî ji Amerîkayê re nameyek nivîsandiye ji rêveberiya Amerîkayê re Mesûd Barzanî serokê pedekê nameyek nivîsandiye û gotiye ev demê dawî li dijî Hewlêrê û derdora Hewlêrê li dijî Herêma Başûrê Kurdistanê êrişên dronî pêk tên ji bo astengkirina van êrişên dronî Mesûd Barzanî ji Amerîkayê yexnimetî alîkarî xwestiye. Yani wekî din jî behsa çi kiriye nizanim lê em herkes zane ku ev êrişên dronî ji aliyê komê girêdayî Îranê ve pêk tên. Yani ev tiştekî veşartî nîne herkes dibêje û vî digirin ser xwe. Li aliyekî Nêçîrvan Barzanî ji bo sersaxiyê serxweşiyê diçe serdana konsolê Îranê yê li Hewlêrê li aliyê din Mesûd Barzanî serokê pedekê apên Nêçîrvan Barzanî heman rojê ew jî ji rêveberiya Amerîkayê re name dinivîse dibêje li dijî Îranê yani en dîrek dibêje li dijî van êrişa ji me re bivin alîkar. Ev jî tiştekî balkêş e û Nêçîrvan Barzanî di serdana xwe ya konsolê de dema ku çû serdana konsolê Îranê yê li Hewlêrê dibêje em ji bo Îranê nexetirin. Yani em ji bo Îranê netehlikin ev ye berê jî gotibû werxuya ye ku rêveberiya Barzanî pedekê li aliyekî dixwazin hem bi Tirkiye re hem bi Îranê re hem bi Amerîka re bi her kesî re têkiliyê xwe xweş bikin tenê têkiliyê wan bi Rojava re bi Silêmaniyê re yani têkiliyê wan bira li gel Kurda ne baş in ama li gel her kesî dixwazin li gel hemû dijminên Kurda dixwazin têkiliyê xwe baş bikin tenê ne li Kurda ne li cem Kurda. Niha li başûr rewş ev e velinêja hûn dizanin ku Rojava jî êriş berdewam dikin îro li dêra zorê li dijî Daişê operasyonek pêk hat û serçeteyekî Daişê hate girtin li gorî navenda ragihandina çepemeniya Qesedê di operasyonê de li gundê El Cezriyê dêra zorê çeteyekî Daişê serçeteyekî Daişê hat kuştin dîmenê vê çalakiyê dîmenê vê operasyonê jî di ajansa nûçeya a hawarê de
henin ev hala دیمن جوی چالاکی دیمن جوی اپراسیون پکاتنه جدو و دو پیر تایبت روژا وزیر کار دروایی امریکای آنتونی بلینکن چوب ترکیه بالافرین ترکیه لهمبری قاندیلی دیسال خاکور که زاب متینه ایریشن پر دجوار پیکانین هر وها دیسال دجی روژا ایریش پیکاتن و دو نوند راگانن و چپمنی هپگی دیار کرکو دوان ایریشاندات وندهیوان چه نبونه لبلا ایریشیخ بردوام کن دمک فرصت ببینین ایریشیخ بردوام کن بالکش و دمک وزیر امریکا ترکیه بو و ترکیه جبوی بالافر F-16 آلیکاری خواستن ایریش گلجی هر دو علی کردستان پیک آنینوان بالکش بو مجاره کن اول نشم مجاره پارستنا سلاطین دمیرتاشا دادگاه ترکیه که دوزا کوبانه و دوزا گلجی siyaseta Kürt hatiye vekirin. Selahattin Demirtaş iru parastina xwe bi dawî kir. Ne roja ev parastin berdewam dikin û Selahattin Demirtaş di vê parastina xwe de heft xal pêşniyar kir. Yani Kürt û Kurtasî dibe ji bo ku ev pirsgirêka Kurd û Kurdistanê were çareserkirin lazim e ku dewlet Kurda weke gel, wek millet qebûl bike hemî mafê Kurdan wek gel mafê perwerde, mafê parastina çand û kultur û dîrokê werin naskirin di destûra bingehîn de navnîşana çareseriyê jî meclis e dibin sîvana meclîsê zê pirsgirêkkarê were çareserkirin ji bo pirsgirêk were çareserkirin divê bi Birêz Abdullah Öcalan re hevdîtin were kirin Birêz Abdullah Öcalan di navenda vê pêvajoyê de bê ji bo ku Birêz Abdullah Öcalan re hevdîtin were kirin jî divê lazım yani devlet biryara xwe bide ji ber ku divê em wek Kurd biryara me ev e ku Abdullah Öcalan ji bo me girîng e divê vê meselê de jî dewlet jî biryara xwe bide. Selahattin Demirtaş wisa dibêje her wiha dibêje ji ber ku ew Kurdin girtîne 105 sala ew vê tekoşînê didin yani Kurd vê tekoşîna parastina hebûna xwe didin û ji ber vê yekê têne darizandin dibe mijara van nîqaşa ne dadgehe ne dozgere ne zindane qada siyasetê ye ji ber vê yekê jî dibe lazim e ku dewlet Kurdan wek millet qebûl bike û piştî ku dewletê Kurdan wek milletek wek gelek qebûl kir yani em milletekî gelekî cudanin çanda me cuda ye em netirkin û em ewa xwe li ser em li dijî kesê nîcatperestiyê nakin lê belê em dixwazin ku hebûna me nastina me ya me jî were qebûl kirin heft xal pêşniyar kir yani ev xala hemû hema bêje girêdayî hevdûnin lê cewhera wan ev e yani Kurd werin qebûl kirin û ji bo ku şer were sekinandin dewlet pêşî gava bavêje ji qanûn derxê rê û rêbazên çareseriya siyasî û aştiyane ji aliyê dewletê ve were afirandin Demirtaş dibêje PKK ji ber siyaseta dewletê derketçiya û ê ku vê yekê asteng jî bike dewlet e yani pêşî divê ji bo ku şer were sekinandin ji bo mesela çekan were sekinandin divê pêşî dewlet gava bavêje û wê demê çareseriyê hêsan dibe. Kes binerin mesajê ve tiştekî hebe pirsê we pêşniyarê we rexneyê we dinêrim belê Castiyarin aliye hemû gelan Kurd ve rast e azadî li başûr tune ye erê xelkê başûr niha dixwaze hikûmeta Bexdayê desthilat bil Kurdistan yani bira hikûmeta Bexdayê desthilat nebe Kurdistan hikûmeta Kurdan hebe lê belê bira hikûmeta Kurd jî ne a malbatekî be ne apekî birazekî kurekî kurê torûn û nizam çi be bira hikûmeta gel be nihal wê derê serokê Herêmê Barzanî serok wezîr Barzanî serokê Pêşmerge Barzanî serokê îstixbaratê Barzanî wezîrê karê derve Barzanî serokê pere Barzanî serokê avê Barzanî serokê her tiştî Barzanî wisa nabe yani tamam bira Barzanî jî hebin yani ji bilî Barzanîye bi milyona Kurd henin yani ji bilî malbata Barzanî ti kestin ku li wê derê bivê berpirsyarê şefê tiştekî yani bi hez bi milyona Kurd henin
تشتك عجيبة يعني دما ام فياد بيجن نكو بسكريك مال قال مالبطة بارزاني يعني كرد دكارن دنا واحدة بحزارا ربا بردرخن Kerkuk çiz ve Kürda mali wan destê wan zorê eril Kerkukê piştî hilbijartinê êriş berdewam kirin niha li provokasyonê hene li vê derê û Hakan Fidan bi serokê Türkmenan re hevdîtin pêkanî û naxwazin ku yani Kurd li vê derê walî hilbijêrin ji ber ku niha 5 kursiyê yekîtiyê henin du kursiyê pedekê henin kursiyek jê Mesîhîye henin yani ew jî bi Kurda re tev dikerin dibe heşt li Berlînê ne diyere kavê pedeke ji bo waliyekî Kurd yenekê were hilbijartin ew bibe de alîkariyan na ji ber ku li aliyekê jî di navbera pedekê û Türkmenan da û hin komê Ereb de hevdîtin henin yani ne kursî pêwîstin lazim e ku pedekê û yenekê li hev bikin ê Mesîhî jî ji xwe ew jî kursiyek e û yek du grûpê Ereb jî wan re li hev bikin ku li wê derê rêvebiriyek rengîn were hilbijartin yani ne tenê Kurd bira walî Kurd ve ji ber ku piranî Kurd e bi dest xist walî Kurd yenekê alî du alîgirî wan hinin bira ew jî ji komê din bin yani dikarin ew konsensusekê çê bikin kamê binirin vê heftê li Hewlêrê di navbera pedekê û yenekê de hevdîtin ji bo vê mijarê dest pê dikin Erem Samî Durmaz yenekê partiyan nifşên nû nikarin di saltanata Barzanî bi dawî bikin nifşên nû yani nifşên nû siyasetek wan tune nifşên nû ji bo yenekê qers bike hatiye temezranan yani hin kesên ku ji derve taqîb dikin ji wan teqî nifşên nû yani ew e nifşên nû na nifşên nû tenê muhalefeta li dijî yenekê wekî din ti siyasetek wan tune û li Kerkûkê ji ber ku cuda ketinekê 45,000 dengê Kurda vala çûn dinêrim êvar baş yani kesa xayne yani gotinê giran em nebêjin ji kesî re ji ber ku em naxwazin yani li vir ew bikin bêjin filan kes xayîn û filan kes nizam çi em naxwazin gotinê giran bêjin lê em dixwazin ku her kes li ser xeta netewî li ser xeta netewiya demokratîk tev bigere yani li gorî berjewendiyê Kurd û Kurdistanê tev bigere û dema ku li gorî berjewendiyê Kurd û Kurdistanê tev geriye bi gelên dir re bi milletên cîran re jî di nava aştî û aramî wekeviyê de Kurd jiyana xwe berdewam bikin her kesî ji vê yekê re xizmet bike yani mesele me derdê me ev e lê mixabin hin kes henin ku yani dibin navê dîplomasiyê de li dijî Kurda tev digerin û em dibînin ku dev ji vê tevgera xwe jî bernadin na hin kes mesele dibêjin çima pedeke û yeneke nabin yek pedeke û yeneke 30 sale li başûr xwedî statûne hê pêşmergê wan ne yekin hê îstixbarata wan ne yeke ti tiştekî wan ne yekin û hefteya borî Amerîkayê biryarek nûstin Amerîkayê hetanî niha salê 20 milyon dolar dida ji bo maaşê pêşmerge ew 20 milyon dolar nadin dî 15 milyon didin çima nadin 15 milyon ê bidin 5 milyon kêm kirin Amerîka dibêje lazim e hûn ew bikin lazim e hûn bibin yek eger hûn nebin yek ji ber ku dizîtiyê gendelî filan çê dibe eger hûn nebin yek wê demê em ê ew bikin wê demê em pera nadin û werxuye ye ku ev siyaseta pedekê û yenekê wa dewam bike salek din belkî Amerîka wî 15 milyonî nedê bike 10 milyon bike 5 milyon û li başûr niha pirsgirêka herî mezin jî pirsgirêka pera ye ji ber ku ji Bexdayê pera nayê ê perê petrolê û gazê ku malbata Barzanî pedekê kom dikin ew jî diçînin derve yani dişinin derva li her welatekî bi milyon dolara xaniye wan henin zarokê wan li Brîtanya li Dubayê nizam li Amerîka bi milyon dolara xaniye û erebe û fabrîka tişta distînin lê ji ber ku biborin ji ber ku yani vî pereyê dişinin derve li wê de îstidam çênabe li wê de bi hezaran kesî û bêkarin û bi sed hezaran ciwanên ji başûrê Kurdistanê dixwazin derkevin Ewropa bixabin wê derê rewş her çê xera dibe mijarek din hevalnêja hilbijartinin li Bakur pirs herin derbarê vê yekê de HDP Dem Partî ber namzetê xwe hildibijêre yani gel êdî namzeta hildibijêrin
و زباورم نوا چند روزه دا گل وان نامزد یعنی داویا نوا هفته دا هل بجرن و دما کو نامزد اشکره بون ایدی کمپانی هل بجارتن دست بید که و دما امیج بکارون وشنا چه بکن لانها يعني كسين كو دلجة وقت دلجة هاتنا هالبجارتن دكارن هرن نامزتين كو هجبوان هري بعشة ماخولها هالبجرن ودس خبات هالبجارتن بكن بو 20 دقيقة زيادة نبعشة جبركو زيادة تماشافان ماجتنن دست بيكي جبوكوت هوالك بشتر هاتنا دكارن دست هرن دست بيكي جبوك ام قران لها كردي مزن بكن و ابوني خوش زيادة بكن وشان زنديج زيادة بكن دبي هون يعني پاروه بکن شیروه بنویسن و کسین نو بکن آبونه آبوی آوای بخاطره و وگا ایوار باش